Hêja li Koşka Spî de amadekariyên ji bo hilbijartina ku bi dawî bûye û serokê wê diyarkirî Joe Biden amadekariyên merasîmeke mezin têne kirin lê hîna merasîm pêk nehatî careke din rojeveke sereke li ser pêkanîna merasîmê û daxuyaniyên li ser vê yekê têne dayîn. Di vê çarçovê de di merasîma ku were lidarxistin de aliyên demokratan dibêjin wê merasîmeke pir bi heybet were çêkirin lê Ji aliyê komarparêzan ve êdî nerehetiyeke pir zêde xwe daye der. Di bîstê çilê de wê merasîma sondxwarinê ya Serokê nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden pêk were ku li hemberî vê yekê ji niha de êdî gelek aliyan xwe amade kiriye ku di merasîma li ku Koşka Spî pêk were ya sondxwarinê de beşdariya xwe bikin û li merasîmê de amade bin. Lê vê yekê heta niha rojeveke sereke Li gel welatiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê daye çêkirin ji ber ku bûyerên di 5 çileyê de rû dan û hilbijartina 5 çileya li Georgia û pê ve dest pê kir aloziyeke zêde bi xwe re daye avakirin. Li hemberî vê yekê dî Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di hilbijartinê de winda kirî Donald Trump tweetek careke din weşand û ev tweetera wî jî ji xwe bo tweetera wî ya dawî ya li ser hesabê Twitterê û Twitterê jî Êdî malpera Twitter ya Donald Trump bi awayeke giştî da rawestandin. Trump di tweeta xwe ya herî dawiya ku weşandî de bi awayeke eşkere dibêje ew di merasîma sondxwarina dewrkirina erka serokatî ya ji bo namzetê Partiya Demokrat Joe Biden yê di hilbijartinê de birêjiyeke pir bilind bi ser ketî de amade nebe û bi vê awayê jî helwesta xwe ya di pêkanîna vê diyarkirina sonda merasîmê de jî dide diyarkirin û Ew ê di merasîmê de li gorî ku tê xwestin amade nebe. Jixwe ev yek jî polîtîkaya ku Donald Trump û rewşa niha ya li Amerîkayê hîn bi awayeke zelaltir û eşkeretir dide diyarkirin. Li piştî daxuyaniya ku li ser Twitterê ya ji aliyê Donald Trump ve hatî dayîn, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yê hatî hilbijartin Joe Biden jî li hemberî vê yekê daxuyaniyek vê carê çapemeniyê da û got ya herî baş ew e ku jixwe keseke weke Donald Trump di merasîma sondxwarinê ya li Koşka Spî de amade nebe ji ber ku Joe Biden di bûyerên dawî yên ku li Kongresê pêk hatin û sorkirina Donald Trump ya ji welatiyan re û hêzkirina wan ya ji bo çayina li ser Kongresê de Donald Trump bi baweke zêde tometbar kiribû û sedemê vê yekê Donald Trump dabû diyarkirin ji ber vê yekê dibêje bila Donald Trump di amadebaşiya wî ya di merasîma Sondxwarinê de amade nebe wê ji bo gelê Amerîka û ji bo kesên ku beşdarî merasîmê bibe wê geleke baştir be. Li aliyeke din merasîmê de wê beşdarbûneke pir zêde ya Amerîkayê pêk were ango serokên berê jî yên Dewletên Yekbûyên Amerîka yên erkê xwe pêk anîn û dewr kirine jî ragihandin ew ê di hilbijar ew ê di merasîma sondxwarina Joe Biden de amade bin. Yek ji wan jî namzetê serokê berê yê ku di sala 2016 de dema erka xwe bi dawî dibû Barack Obama bû. Barack Obama dibêje ew ê di merasîma sondxwarina ku wê li Koşka Spî de pêk were amade be li aliyeke din George W. Bush her wiha Bill Clinton û herî dawiyê jî Jim Carter ku yek ji serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê herî ku demên derbasbûyî serokatiya welat kiriye û niha jî di temenê xwe yê 96 saliyê de wiya ragihand ji ber ku rewşa tenduristî ya wiya ew nikare beşdarî merasîmê bibe lê careke din jî kêfxweşiya xwe ya ji bo merasîma ku were lidarxistin jî anîbû ziman. Merasîmê were lidarxistin amadekariyeke pir mezin û zêde ji bo vê yekê tê kirin lê îro jî di nav de ji bo Amerîka û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi taybetî 12 rojên pir bi krîtîk hene. Ji ber ku Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ku qet naxwaze dest ji desthilatdariyê berde, dest ji kursiyê Koşka Spî berde, di kîjan kêliyê de wê çi bike ev yek nayê zanîn. Vê yekê jî bi xwe re metirsiyeke zêde li gel hem Partiya Komarparêz, hem Partiya Demokratan, hem welatiyên Amerîka û hem jî li seranserî cîhanê metirsiyeke zêde daye avakirin û ji ber vê yekê jî me ji got 12 rojên bi tirs Li pêşiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ye û bi vê yekê re jî piştî 12 rojên din di roja bîstê çilê de wê Serokê nû yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden bi kabîneya xwe ya nû, bi rêveberiya xwe ya nû êdî polîtîkayên welat diyar bike û ev polîtîka jî wê di dema pêş de bi çi awayî werin meşandin wê awayekê hîn zêdetir xwe bide der.